Serokê Xwecehiya Dirbêsî ya Encumena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê di lêdwaneke taybet de ji bo Rêbaz News behsa êrîşa li ser nivîsgeha ENKS'ê li bajarê Dirbêsiyê dike. Ev cara didî ye yê Encumena Xwecihî ya bajarê Dirbêsiyê, Encumena Pakrewan Ciwan Kurda êrîşî tundî û term terorîstî dide, kes ne rûgirtî ne, ti kes vê bûyera hanê seba nizane, vê cara dawîn saet sê kêm deh deqê şevê deriyê qupla derî şikenandibûn, qumbelatî sewtê xistibûn nava encûmenê, ev qumbela hanê piştî teqîna wê. Dengekî pir bihêz çêkir. Xelkê derdorê ê ku dîtibûn, dîtin sê kes rûgirtî reviyane û hatin hundir dê mekteba encûmenê ku zererê pir mezin çêbûn, camê şikestibûn, asasê şikestibûn, gelek tadeyî û zehmetî di hundir mekteba encûmenê çêbûne. Heta niha em nizanin kî van qerara dibe, bes tenê em fêm dikin ku nav bûyerê wanî nikarin ji ezmê me kêm bikin, bêtir me gurtir dikin, bêtir dengê me xurtir dikin û em ê timîn berdewam bin li ser doza xwe û ev diyaloga kurdî-kurdî jî nikarin bisekinînin ji ber yek ji mebestê wan diyaloga kurdî-kurdî bisekine, bibe astengî li ber wê. Bi rastî ême em ê berdewam bin di karê xwe de û.